بەری هێزن تورکیە و کۆمەڵێن چەکدارین ڕکابەرین ڕژێمە سووری بکەونە عەفرینێ لە وڵەیەن تانک و تۆپخانە تورکیە بۆمب ئاراستەی وێ هەرێمێ دکردن. راپۆرتە کا سەربەخۆیانەتەوە نێگرتی لە تەباخە 2018 دیار دکە کو هەتا هەژدەی ئادارا وێ ساڵێ دەما بفەرمی گرتنە عەفرینێ هات ڕاگەهاندن 98,000 ji ژمارە 320,000 خەڵکی عەفرینێ و گوندên دۆروبەر ئاوارە بوون. زوو دەیا تورکیە ڕژدیە دکە و ئەولەهەیە وەیە نیشتیمانی ڕاستی گەفانتێ چونکو هێزین یەپەگێ یەن چەکدار لەسەر درێژاهیە سومرێوێ bi Sûriyê re girêdayî PKK-ne. Rayadارên Tirkiye digot di demê salekê de berî êrîşa wan li ser Efrînê ji Efrînê 700 êrîş li ser erdê wan hatine kirin. Lewan êrîşa wan li ser wê herêmê li ser binemayê qanûnên nêfneteweyî û benda pêncûyekiya netewêniyegirtî taybet bi mafê berevanîkirinê ji xwe. Lê hinek şareza li vir li Washington çalakiyên Tirkiyê di nav erdê Sûrî de bi pêşhatên siyasiyên nav Tirkiye de peywendîdar dikin. In that sense, Turkey Bi vê watayê Tirkiye vê gotara ku li Sûriyê gefa li ser evlehiya neteweyî ya Tirkiye heye bo van operasyonan dike hincet û her wiha ji bo ku di nav welat da navdengê xwe baş bike demekî beriya hilbijartinan. Birûnî ev operasyon ji xizmeta rojeva siyaseta navxweyî dike ji bo qazanca hikûmeta Serokkomar Erdogan. Zêdebarî wê jî kontrolkirina vê herêma dewlemenda darên zeytûnan û tenê 35 kilometran dûrî deryaya navrast ji Tirkiye re giring e heta ku cihê Enkerê û bi rêka komelên girêdayî wê di nav welatên herêmê de qeyîm be. I think Turkey is hoping that Ez bawer dikim Tirkiye bihêviyek û ev yek dê cihê Enqerê bihêz bike. Ne tenê dê têkeliyên bi Amerîkayê re, lê ya girîngtir dê danûstandirînên Sûriyê de ku têde Rûsya, Êran û rejîma Esed jî beşdar in. Ji ber vê yekê, Enqerê hêvî dike ku hebûna xwe ya leşkerî û dardestên xwe li van deveran bihêle heta ku cihê xwe li ser masaya danûstandinan veke, da ku bikaribe berjewendiyên dardestên xwe yên îslamîst li Sûriyê pêş bixe. Xelkê Efrînê dibêje berî ku Tirkiye bikefte herêma wan ew herêma herî aram bû tevî ku ew 6 sal bûn şerê navxweyê Sûriyê dest pê kirî. Niha Tirkiye û komelên dest bi ser Efrînê de girtî dibêjin rewş aram û ji xelkê dixwazin vegerin malên xwe. Lê li gora saziyê nêfneteweyî ew herêm neewleye, sivîl tên girtin, revandin û eşkencedan û tawanên bi hemû rengan lê dibin û bûye bazarê qaçaxiya endamên laşê mirovan. Lewan jimare kêm ji xelkê wê vegeriyaye. Rêvebera Komîsyona Emerîkî ya Azadiya Olan dibêje ew rewşa nearam ji encamê kiryarên Tirkiyê ye. The destabilization that's happening in northeast Syria is being caused by Turkey. So even though نەئارامیا گولباکوور و ڕۆژهەلاتە سووریە هەیە سایە تورکیەیە داعش گەفەل wer ew jî ji ber zêdebûna kiryarên Tirkiye xelkê wer ku bi rastî ji cînosayda Daişê rizgar bûne lê hinek ji wan li herêmên wekî Efrîn, Girêspî û Serêkaniyê neçar bûne ji warên xwe derkevin. Me gelek raportên hovîtî û tawanan dîtîne. Di seredana Bakurê Rojhilata Sûriyê de li nîva meha yek rêbendana ev sal Xanim Miyanzê nekarî bû seredana herêma Efrînê bike lê wê xwest ew tawan û zulm û zordariya artêşa Tirkiye û komelên ku Enkerê destekê dide wan werin rawestandin. there's been many reports of disappearance of women of all religions. Gelek raport hene li ser wendakirina jinan ji hemû pêkhatan, bi taybetî ji kêmaniyên Olî û Kurdan. Ji ber wê ev dirbû jinan xeter e. Ez bawer dikim di sala borî de me dît ku 14 şînwarên Oliyê Nêzidiyan wêran kirîne. Raportên van karên hovaneyên berdewam li Efrînê dibihîzin û dilê me diêşînin. Rastiya ku herî pêtir Efrîniyan diêşîne wana bihîvî dike ew e civaka nêfneteweyî bêdeng e li hember derdê wanê mirovaniyê 4 sal û nîvan. Neher ev rêveberê Encûmenê Partiya Paşerojê dibêje Tirkiye ket Efrînê bi çekê Ewropî û Emerîkiyan û bi çirayê wan yê kesik derbas bû. Mihemed Reşîd got jî fişara nêfneteweyî nebe Tirkiye ji Efrînê dernakeve.
اگر زختك لسر دولتا ترک چینه به دوی باوری دانه که حاضر بینا خادکه که داگر کرنا خواب بدومینه و عینی تبلی اردینگاری ترکیه بکه او حرمت داگر کری. ام ده 100 ساله 21 دا جیان دکن آنها جی حیا به دقیقه و کلیجی چاوگرتن جداگر کرنه و تجاوز کرنه و گاورتن دموگرافی ده حرم دا تی چه کرن هفجی تی شوازه کو بن پیکرنا ما فهمروال پیشا چاوی دنیای تی چه کرن و عینی جی تیودانک هیا کو چاتین داعشی دبن کم چاتین دبن سیوان دولتی کی سرکه دناونات و داجی دگره. ji destpêka şerê dijî Komala Dewleta İslamî Daeş were Kurd hevbendên herî nêzîkî Amerîkan e. Lê di 4 sal û nîvên borî da û bi sedemê operasyonên Tirkiyê sedan hezar Kurdên Efrînê û bajarîndiyên Bakurê Rojhilata Sûriyê aware bûne û di şert û mercên dijwar de dijîn. Li gora saziyên nefnetewayî ew rastî zêdegavî û tund û tîjiyan jî dibin. لەوایەک دپرسە گەلۆ divê Amerîka bi çi zimanî bi Tirkiye repaxive dema behs were ser Kurdên Sûriyê û herêma Efrînê. Telling the Turks our relationship is deteriorating and it is deteriorating because ji Tirkan re bibêjin ku têkiliya me xerab dibe û çend tê xerabtir dibe ji ber we. Hûn Tirk tim tiştan berova jî dikin û ji me re dibêjin hûn çima li Sûriye piştgiriya PYD dikin. Ew terorîstin. Lê gelek tiştên ku Tirk bi xwe jî dikin bi rastî nexweşin. Şereza bawer dikin ku xerciya hikûmeta Erdogan li ser wan operasyonan û xwedîkirina komalên çekdarên Erebên Sunnî bi mebesta qeyîmkirina hebûna dîfaktoya Tirkiyeya ji demek dirêj re ji bo ku stratîjiya Enkerê bibe bijareyek guncaw di herêmên şerên bêdawî û bêçareserî de di Rojhilata Navîn.